Xoş bê ewroke. Wala kîmasî hene. Kîmasî bo me sanatkar nayên, bo me ewek nayên, lajebêj nayên, milet gelek gazna diket. Genca gelek keyf rûgeş baz. Ew dîsa kîmasî ye. Baş ez ê ji genca pisyar kem. Mamê dibêjît hunermend dilê me nebî. Ne xwedî dilê me nebin. Dilê me nebin. Te tiviya kê bê hunermend? Hez ki Hozan ne Şiyar Bervarê Rojda gerek Rojda hatibaya. Hani evet çend sal e Nevruzê gever etken çi sanatçı dosta nayên bû me. Nizam bîr kirî ne nizam biçi bû me nayên xwe. Baş e te tivê te tivê çi bêjî bi zivara bila kamera. Hozan Şervan bêtin. Min jî diviya gel Rojdayê hatibaya. Her wekî cihan Hozan Şervan çoyê me jî hez dikir. Nevroza me jî wek bîna Diyarbekirê bît wek bîna Cizîrê bît wek bîna Îranê bîtin. Me jî hez dikir belê Iraqê Kurdistana bajûr me jî hez dikir gelek xweş dibîtin. Hunermendê me dilê me nebin yanî coja me gelek xweş dilê me nebû û ber hindê jî dilê me maye yanî. Hozan Şervan Şemzîna bû. Belê îro ke bû ma. Baş e baş e cejna te pîroz bît.